Endama Yekîtiya Êzidînî Sûriyê Suad Hiso derbarê fermana Şengalê a 2014 de axivî û got gelê Êzidî di nava fermanan de mezin bûne komkujiya ku bi serê Şengalê de hat berê hatibû plankirin. Rayedarên Iraq, Tirkî, DAIŞ û gelek hêzên din destê wan di vê planê de hebû. Em ê di serê de bejna xwe pêşê mexdûrên fermanê em bejna xwe ditewînin û bejna xwe li pêşê hemî hêzên ku koma DAIŞ tarî tê vedan derş kirin, ji talanê Êzdî xelas kirin û gihiştina asta şehadetê em bejna xwe li pêşiya wan jî ditewînin. Her wiha yanî em weke zaroktî em di mektebê ereba de jî mezin bûn û me bi me bi cîranê xwe re daye hestandiye lê bi timê bi tirs me daye hestandiye. Ji ber ku em hin cara ji raste komkujiya û fermana yanî me diye me bîstiye yanî çiqas em behsa fermana bikin Gelê Êzdî pir di fermana re derbas bûye. Roj şevekê êrîş hate ser Şengalê. Fekê ev tiştekî muxetetê xwe misbeq hebû. Roj şevekê de êrîş netê. Erê xeter li ser Şengalê hebû. Lê dew 2000 pêşmerge Şengal diparast. Ew tişta gereke me rij xwe bipirse yan ji wan bipirse çima wana bû? Ev fermana 2004 a yanî yekser Mûsilê pêlan pêlan hatibû çêkirin, berî wê civînek li Emanê hatibû çêkirin, di wê civîna Emanê de rêdarê di Iraqî jî hebûn, ê Tirka jî hebûn û her kesî ku ku rêdarê di DAIŞ'ê jî hebûn, her kesekî xwe ku bêçê xwe di vê komkujiyê de hebûn, di wê civînê de hazir bûn. Sozde Mîsaq-il Millî were meşandin, DAIŞ dewletekî xwe çêke ava bike, dewletekî îslamî behd çêke, sînorê wê ji Kobanê heya bi Şengalê dere, heya bi Şengalê dere. Ev muxatat ku çêbikin li hember Şengaliya gotin Şengalî firotin em ê Şengalê bikişînin. Bila bila hêz li hember ew ê DAIŞ'ê tune be em rêkê jê re vekin. Bila dewleta xwe ava bike. Ev îradeyê ku ku Şengalê îro pê dimeşe ne ji fada hatiye. Ji fikr û felsefa Rêber Apo hatiye. Ji fikr û felsefa di.